Belê me behsa bihakirina mazotê kir, behsa berdewambûna xwepêşandanên li dijî mazotê yan dijî bihabûna mazotê kir û hûn dibînin bihabûna mazotê bandorê li ser çandiniyên dike, bi taybetî pembo û gelek çandiniyên din. Ji Qamişlo rojnamevan Îvan Hesîb li gel min e ku bi xwe beşdarî xwepêşandana jî bûye. Îvan tu bi xêr hatî. Ev sedema van xwepêşandanan Tenê ji ber bihakirina mazotê yan jî daxwazên din hene? Belê silav ji te re kek Dilbixwîn û ji temaşevanên Rûdawê re. Destpêkê ez dixwazim balê bikişîm ser wê yekê ku em hejmarek ji rojnamevan û çalakiyên çalakvanên sivîl in. Me dî wek erkekê ji me tê xwestin ku em yanî nerîna miletê xwe bi rengekî aştiyane, bi rengekî wek tu bêjî riya çalakiya de bidin xuyanîkirin ku miletê me îro dibîne biryara bilindkirina nirxê mazotê wê ziyanê li rewşa wî bike, ev biryaraya em dibînin xirab be û wê encamê wê jî gelekî xirab bin li ser deverê û li ser tevaya em bêjin xelkê deverê. Ev roja şeşa ye em bi çalakiyan radibin, em bi xwepêşandana radibin, bi rengekî aştiyane em li pêş belediya bajarê Qamişlo dirawestin, sloganê me ew in, em ji rêveberiya xweser û berpirsê wê in û kesên têkildar bi vê biryarê re ku ji vê biryarê vegerin ji ber ku ev biryaraya wê encamê gelekî xerab be li ser xelkê me, li ser jiyana wan, li ser rewşa deverê bi giştî. Ji ber vê yekê çalakî ne tenê li Qamişlo jî derketin, me dî xwepêşindan li Girkê Lingê derketin, xelkê dikan û sûk bazar hatin girtin li Dêrikê, her wiha heman li Kobanê jî xelk derketin kolanan û nerînê xwe dan xuyanîkirin. Fe ev çalakiyê me di vî warî de nin. Em ne aliyek in, em ne komît in, em tenê dixwazin û em dibînin jî ku îro Rojavayê Kurdistanê hewcedarî wê yekê ye, hewcedarî em bêjin alav û çalakiyên ku xelk di riyayê de bi rengekî aştiyane nerînê xwe bidin xuyanîkirin, bêjin na ji wan biryarên ku bandorê li jiyana wan dike û rewşa wan xirab dike. Belê. Ev şeş roj in Îvan, ev şeş roj in xwepêşandan berdewam in. Kesekî dengê we bihîstiye? Kesekî bersiva we daye? Yanî bi rastî mixabin. Yanî rêveberiya xweser dibêje yanî wê em bêjin xwe destnîşan nekiriye wek rejîm, wek hikûmet, wek desthilat. Ew dibêje ew rêveberiyek xweser e. Êdî ew yanî karê xelkê bi em bêjin birêve bibe. Lê em dibînin îro ev şeş roj em li kolanê derdikevin. Heta niha bi rengekî fermî ti têkilî bi me re nebûye. Berpirsekî rêveberiya xweser yan dezgeh yan kesên têkildar hewl nedan ku bi me re biaxivin û bêjin hûn çima li van kolanan derdikevin, hûn çi dixwazin, ka nerînê we çi nin, daxwazê we çi nin. Mixabin heta niha ti têkilî bi me re nebûye û tiştekî yanî tiştê herî ku em dibêjin No nerînî bû jî ku berpirsên rêveberiyê li ser ragihandinê derketin. Hineka ji wan digot ev biryar me stendî piştî ku me nirînê xelkê stendiye. Xelk ti pirsgirêk cem wan tune yî ku nirxê mazotê bilind bibe lê ser sosyal medya em bêjin yan jî li kolanan diyar bû ku xelk nerazî in ji vê biryarê. Gelo em ji rêveberiyê dipirsin wan nerînê kê stendinin? Yanî Ez ê ez ê bi rengekî rasterast bandora vê biryarê bidim xuyanê kirin. Piştî 24 saeta ji bilkirina nirxê mazotê retanan a siyahî ji 3500 bû 4500 yanî 30 sedî ji nirxê xwe nî berê buhatir bû. Ya din jî ev nanê siyahî niha me Me bi rengekî me hejmart heşt firnê nanê siyahî li bajarê Qamişlo tenê nin. Gelo eger xelk em bêjin nanê wan ew nanê firnê giştî ne ew nanê med'ûmî ku rêveberiyê pêşkêş dike ge wî nanî bi kar tînin û ew li ser wî nanî îtîmad dikin çima xelk nanê siyahî dikirin yanî ji em bêjin ji hal xweş Mazotê tenê nan biha kir Îvan yan jî tiştekî din bi bihakirina mazotê re biha bû? Ka zehmet nebin dîmen bibin. Ha. Dîmen qut bû, îhtîmala kehrebe li Qamişlo. Dilbixwîn ez vegeriyam. Baş e, tu bi xêr vegeriyayî. Îvan, tenê mazotê nan biha kir yan jî tiştekî din bi bihakirina mazotê re biha bû? Rast in. Baş e, dîmen baş e? Dîmen gelekî baş e. Temam. Dil bixwîn ne tenê nan. Yanî min niha da da xuyanêkirin ev nan piştî 24 saeta tenê ji biryara bilindkirina mazotê nan rasterast buha bû. Lê mazota ku buha bûye ew mazota jêr dibên sînaî. Ev Înternet Înternet ne baş bû lê bi her hal gelekî spas Îvan Hesîb rojnamevan û beşdarê xwepêşandana Qamişlo ya li dijî bihakirina mazotê mîvanê min bûyî. Gelekî spas.